Dem baş qutabiyên xweştivî. Em û hîn geşt neyek bû tomarkirina waneka dî ya babetê fîzya pola 12 zanistî. Di wana ev rike de em dê behsî bendê heştê keyin fîzya gerdîleyî pişka hejdû neqlankên gerdîlê. Neqlankên gerdîlê yên destpêkê. Em bihên qutabiyên xweştivî em dê çar neqlanka di vî pişkê de wergirîn. Em behsî ya êkê bikeyin neqlanka Newtonî bo gerdîlê. Gerdîle pêkhatiye ji Tene bijim tepeka geleka biçîka req û mukum ku naşkêt. Neqlanka Newtonî bo gerdîlê binemayê baş bû bo livîne wiza an livîne bîrdûza gazan. Û tebîyan xweş dibî ev neqlanke li sala 2016 û 17 jî hatibû dî bihar ser şaşê deyne diyarkirin. Qutubên xuştî em bêne neqlanka duê ew jî neqlanka Thomsonî bo gerdîlê. Neqlank yanî model. Modela Thomsonî de elektron yên niqom bûn qebarekê goyî de yê ji bargehên pozîtîf wekî tovka dizabeşî de. Wêne jî dê wiha li ser şaşê deyne diyarkirin. Qutubên xuştî ev neqlanke jî li sala 2018 hatibû pisyara wê jî dê wiha li ser şaşê deyne diyarkirin. Qutabiyên xuştî em bêne neqlanka sêyem ew jî neqlanka Rutherfordî bo gerdîlê. Li sala 1911 li jêr serpereştiya Ernest Rutherford 1871 heta 1937 de Heinz Geiger û Ernest Marsden taqîkirineka giring encam da bo derêxistina nerastiya neqlanka Thomsonî. Di vê taqîkirinê de qefteka bargeya Pozîtîf, tenûrkên alfa ku pêk dihên ji du protono û du newtrona. Teqandin berev tenêla sikeka kanzayî dît ku zorbeya tenûrkên alfa di nav kanzayê re derbas dibin. Heç ku di nav biyavekê vala re diçin. Hindek tenûrkên alfa bi gûşeyeka gelek mezin ji rêrewa xwe ya bineret varî bûn, hindek ji wan berev piştê vejenîn. Bo Rutherfordî derkeft ku hemî bargeya pozîtîf yê gerdîlê dikevne nav qebarekê biçîkê gerdîlê. Navê wê kire navik û elektron du navkê dizivirin. Qutubên xwiştî di vê taqîkirinê de tenûrkên alfa yên pozîtîf dihêne teqandin berev tenêla sikeka kanzoyî. Ji ber ku pidiriya tenûrkên alfa di nav tenêla sika kanzoyî re bêjim têper dibin û kêm ji wan varî dibin. Rutherfordî derencam kir ku pargeya pozîtîf ya gerdîlê di çêka gerdîlê de kom bûye. Ser binemayê neqlanka Thomsonî ev varîbûne bi temamî ne çave rêkirî bûn, Rutherfordî nivîsî. Ev e karekê nebawerpêkirî bû, ji giringtirîn wan rîdana ye yên di jiyana min de rîdayîn. Ev e bi rastî rîdaneka seyr e. Wekî hindê ye tu guleyekê bi teqîniye bêjim ser parçeyeka kaxeza tenêla sik û bînî ev gule berefte vejenî. Bi mifa wergirtin ji têbîniyên xwe. Rutherfordî derencam kir ku hemî bargehên pozîtîf yên gerdîlê û pitiriya barista wê çêka gerdîlê de kom bûyne. Navê ji navê navek gerdîlê hate navkirin. Qutabiyên xweşdibîn em bihîne neqlanka Rutherford û gerdîleyên nebine cihbûyî. Rutherford wesa danabû ku navka gerdîlê pozîtîv e û elektron dûrnavkê bi şêweyekî dizivirin wekî zivirîna hesara li dûr rojê. Lê evê boçûnê girifteka tirsinak berçav kir. Eger elektron dûrnavkê bizivirin dê çwêke lezdan hebît. Dîv bîrdûza karomugnatisîya Maxwell bargên lezdayî divêt pêlên karomugnatisî bihinêrin. Lewma dê wizê winda ken. Vêca dê nîvtîreyê xirgehê elektronê pirêkî kêm bît. Eve jî dibîte egerê zêdebûneka rêk ya lerzîna tîşka derkeftî û herifîna pleza gerdîlê demê elektron niqum bin di nav navkê de. Heta vê piştî em du têbîniya jî bêjîn. Neqlanka Rutherford neşiya hêlên şevenga lêk bidet. Têbîniya duê, taqîkirina Rutherford aşkira diket ku hemî bargên pozîtîvên gerdîlê û pitiriya barisa gerdîlê ya komboy çwêka gerdîlê de. Qutawiyên xweşdivîn du pisyara jî bi şêwazê hilbijartina dê bo her ser şaşê deyne diyar kirin. Qutawiyên xweşdivîn em bîne babetê şevengên gerdîleyî. Demê boriyeka şîşeya vala bête tijîkirin ji gazeka gerdîleyî ya xorî Çi haydrocîn bît yan. Cîwe bît yan naytrocîn bît, ciyawazî erkekê bilind bixîne di navbera du cemserên ga bijim kanzayên di boriyê de. Tezûyek di gazê de tê perd bîtin û ronahiyek ji boriyê derdikevît. Rengê tîşikdanê jî bende li ser cûrê gazê. Qutabiyên xweşdivîn wêne jî dê wiha li ser şaşê deyne diyarkirin. Paşî em vê pisyarê bêjîn. Jimara hêla û rengê tîşikdanê li ser çi bend e? Bersiv bo evê pisyarê jî bend e li ser cûrê madey yan jî cûrê gazê. Qutabiyên xweşdivîn em du têbîniya jî bêjîn. Têbîniya yekem Rutherford wesa danabû ku şevenga gerdîlê lêk nepiçiyaye. Ya duwê, taqîkirina selmand ku şevenga gerdîlê şevengaka hêlî ye. Qutabiyên xweşdivîn em du têbîniyê dî bêjîn. Şevenga derkeftinê û şevenga mijîna her gazekê ji gazeka dî ya ciyawaz e yan cuda ye. Têbîniya duwê jî demê ronahiyek ji gazeka gerdîlê derdikevît û di nav awêzekî de tê perd bît. Ronahiya bijalebûyî wekî zincîrek ji hêlên şevengê yên jêk cudayên geş diyar dibin. Qutabiyên xweştirîn em bêne pênasa şevenga derkeftî. Çend hêlên rengîn in amaje bo dirêjiya pêla wiza tîşikdayî û derkeftî ji madey diket. Bêne pênasa şevenga mijînê çend hêlên çend hêlekên reş in amaje bo dirêjiya pêlên wê wizê diken yên madey dimêjît. Em bêhîn qutabiyên xweştivî têbîniyekê jî bêjîn, şevenga rojê, şevenga hêlî mijînê ye. Dîsa pisyarekê em bêjîn, boçî şevenga mijînê dihête bikarînan bo niyasîna tuxma di nav bergê gazê yê rojê? Bersiv bo evê pisyarê jî, çunkî ew şevenga derkeftî ji rojê demê digihîte gazên bergê rojê ku sar in û paşî di nav bergê hewayî de derbas bin, di encam de çend hêlên reş û şevenga rojê de peyda dibin. Otobên xuştibî em bêne şêwê 8 12 dertê xît ku her êk ji haydrocîn û cîwe û hêlyûmî şevenga derkeftinê ya taybetiya xwe heye. Şirovekirina zêdetira madeyên dî dertê xît her Toxmekî şevenga derkeftinê ya diyarkiriya taybetî bi xwe ve heye. Bi ramaneka dî ew dirêjiya pêlên di şevengeka diyarkirî de heyîn sîfetê wî tuxmî yê ronahiyê tîşik det. Ji ber ku naçêbî du tuxim heman şevenga hêlî tîşik biden, wate di şiyan de zanistê şeveng bête bikarînan bête bikarînan bo niyasîna tuxman di nav têkelekî de. Şêwê. Heştîm, 12, Her gazekê ji hêdrocîn û cîwe û hêlyûmî şevenga derkeftinê ya taybetiya xwe heye. Tevî piştî em sê têbîniya jî bêjîn. Têbîniya êkê, her tuxmekî jimareka hêla û rengê xwe yê taybet yê hey. Ya duê, zanistê şevenga dihête bikarînan bo niyasîna tuxma di nav têkelekî de. Têbîniya sê, her gazek du şevengên taybetên xwe hene, şevenga derkeftinê û şevenga mijînê. Tevên xuştivî, şêwê heştî, 13, hêlên reşên mijînê yên hêdrocînî heman dirêjiya pêlên hêlên geşên derkeftinê hene. Em siyarekê jî bijîn qutabiyên hêja hindek ji cihînanên şevenga mijînê diyar bike. Bersiv bû vê xala yekê dihête bikarînan bo diyarkirina toxmekî di nav bergê gazê yê rojê de. Xala duwê dihête bikarînan bo niyasîna wan toxman di stêrên dîr de heyîn. Qutabiyên xuştî em bêne xala çarê neqlanka bor bo gerdîla hêdrocînî li sala 1913 de fîzyayê Danîmarkî Niels Bohr li sala 1885 ta 1962 neqlankeka nî bo gerdîla hêdrocînî dana. Şevengên gerdîlê ravet ket neqlank bo hindek Neqlanka bo hindek layên fîzya klasîkî bi xwe ve digirîtin û hindek binemayên dî yên fîzya klasîkî neşiya rave biketin. Em têbîniyekê jî ser vê bêjin qutabiyên hêja. Şevenga gerdîlê bi piştgiriya neqlanka bor bo gerdîlê hatiye ravekirin ku elektron dihêne veguhastin ji astê û zê bêjin bo astekê dî demê foton dihêne mijîn yan foton dihête tîşikdan. Qutabiyên xuştivî neqlanka bor wekî neqlanka Rutherfordî ye du xala da. Ya êkê em behs bikeyn li vîna elektronal dor navkê çend xirgehên bazineyî da. Xala duê ew hêza elektronê dihêlîte di xirgeha wê de hêza karebayî ye di navbera protona pozîtîf di navkê de û elektrona negatîf dor navkê. Qutabiyên xweştî em bihên têbîniyekê jî bijîn. Neqlanka borda rê bi çend xirgehên diyarkirî dihête dan û elektron wizê tîşik naden. Wate wiza giştî ya gerdîlê negor e.